Piştî hilbijartinê kela siyasetê dananî. Hevseroka HDP Pervîn Buldan di daxuyaniyek de anî ziman ku ji ber kuştina dikandarek li gundê Agiriyê ji aliyê PKK Wezîrê Karê Navxa Suleyman Soylu li wê gefanxwariye gotiye em ê we tune bikin. Soylu got Buldan zêde gotiye kemîne gotiye û anî ziman ku ew ê li dijî hemî hêwildanên ji bo geşkirina PKK bin. Her wisa Süleyman Soylu daxuyaniyek te dise got wî ferman şandiye ji waliya ra ku destûr nedin tê rêvebirek CHP beşdarê cenazeyên leşkeran bibin. CHP jî li 81 bajaran roja şemiyê daxuyaniyek hevdemî da. Li Amedê serokê CHP Mehmet Sayîn daxuyaniyê xwend. Wî got Erdogan û hikûmet derbarê daxuyaniya Soylu da divê helwesta xwe eşkere bikin. Da ku em dizanbin gefên Soylu ne elameta siyaseta demanû ye. Wî dest nîşan kir ku daxuyaniyên bi vî rengê dibin sedema kaos û tevliheviyê. Ji aliyê dinêva ji bo not û sêmîn salvegera îdamkirina Şêx Saîd û 47 hevalên wî li Amedê bernameyên yadkirinê hatin darxistin. Komeleya Şêx Saîd ku ji aliyê nevî û xizmên wî hatibûn damezrandin, panelek çêkirin li ser giringiya rol û kesayetiya Şêx Saîd her wisa bandora bûyerê li ser rojame nîqaşan kirin. Avûqat Emîn Axtar jî bûyera Şêx Saîd ji alî yasa û qanûnan ve şîrove kir. Wî got dewletê ew dem bi lez û bez biryaran darxist û bi rêya Dadgeha Îstîklalê fermanê da. Wî vê rewşê şivan rojame ku piştî rewşê awart bi biryarên hikmê qanûnê de bi hezaran kes şikar hatine avêtin û bi hezaran kes jî hatin girtin. Zagon yani kanun. Parayı işte bu kanun bir kere. Her tişi kanun kitabı. İro işte. Mesela icra şeker memure ki demek ki hükmü kanunda kararname. Bir icra işte. Belge bir heye. Bu baver ki sarı notu da kese guatına kuştun ji nav devlet la ve şartı cihani kibatiye kuştun. Bıçağı bir tefanacak. Devlet kayıt dikecek. Roja duyê mehê jî yadkirina 33 qurbaniyên qetlîama Sîwazê bû. Li Amedê Komela Pîr Sultan Abdal ji bo yadkirina qurbaniyan bernameyek li darxist û xortên Alewî semah gerandin. Jay bîrxistnê ku duyê tîrmeha 1993 da li bajarê Sêwazê ji aliyê komeleyên Alewîyan ji bo yadkirina Pîr Sultan Abdal festîvalek hat li darxistin bi beşdariya nivîskar Helbestvan Hozanan. Nivîskar Aziz Nesîn ku mêvan bû ji ber ku ew dem besnê pirtûka ayetên şeytan ê Selman Ruştî dabû, bala hemî oldar û tundrewal ser wî bû. Ew rojên kesên tundre û paşverî gotin ku xwedê nenasan naxwazin li bajarê xwe û otela ku mêvan lê diman şewitandin. Zarokek 12 salî jî di nav de 33 hunermend, nivîskar, rojnamevan, xwendekar hatin şewitandin ku piraniyê wan Alewî bûn. Serokê Komeleya Pîr Sultan Abdal li Amedê Cafer Koliman got ew roj li Sêwazê bi kuştina wan canan xwestin roniyê bi tarîtiyê bifetisînin. Cafer Koliman dibêje qetlîama Sêwazê gefek mezin bû li ser Alewîyan ku di dîroka Tirkiyeyê de li ser Alewîyan gelek qetlîam pêk hatine. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.